Wî ne hunermend bama ez jî nimazan vê zî çi bama. Ji ber min ji roja çêbûm ez karê hunerê dikim. Eva di hundirê mero de yî, bi mero çê dibe. Erê rast e tişkî tu dibî ji dora xwe lê belê ji hundirê mero de yî xwe têkî mero çê dibe ji dayika xwe. Piraniya temenê xwe di rêya û di lêgeriyanê de derbas kiriye. Ji sala 2016 ve Welîd Îbrahîmê nîgarkêşê ji Amûda Rojavayê Kurdistanê ye, li wêzgeha xerîbistana xwe li Elmanya sekiniye. Piştî red kirî serbaziya Sûriyê bike, li sala 1989 duwem wêzgeha koçberiyê dest pê kir. Tim hesret e. Merov hesreta vegeran dinê yî. Tim dilê merov bi axa merovê yî. Bi rastî êl çi da me? Ew gepa zêde ew jî ne lazim bû. Lê belê dinya ev e. Yanî hêviya me gogilrokê hêvîk me heyî gogilrokê veger vê amûdê û gişt ne lazim bûn. Gişt ne dicê xwe de. Hevalê me ro, axa me ro, dostê me ro, me ro gişa winda dike, gişa ji bîra dike û me ro dere. Yanî wê xurbetî çi bide te? Tu zanî çekekî li xwe ke ya tu li trimbêlekê siwarê, wê çi bide te zêdetir? Ez dibêjim dira ya min de gumana min gor ez dibînim ji xerîbtiyê pîstir tune mirin yanî belkî ji xerîbtiyê xweştir e. Mirin carekê, xerîbtî her û mero dimire. Li Îmareta Dubey zêdetirî 25 salan ji karê dîkoriya hundir, mamostayetiya hunerê û berdewamiya nîgarkêşiyê li pişt xwe dihêlêt. Ji roja me huner dest bi hunerê kir li Dubey kêm kesin wilo li Dubey hebûn, tune bûn. Niha baş dibe. Niha tedî kulye çêbû, meahidê wan çêbû, tiştê wan çêbû. Lê berê tune bûn. Roja ser bûm li wir ew tune bûn. Me dest pê kir. Me dest pê me çê kir ji wan re. Me dest pê kir. Ez yek ji wan im ez. Jîngeha hunermendî bandorê li afirandin û berhemên wî dike. Ji bo Welîd Îbrahîmê ji dayikbûyê 1965 ye cudahî di navbera Dubey û Elmanya de pir e. Huner çi ferq nabêna Dubey û vir de yî. Ev ferq e. Ferq yanî me nikarîbû tiştê ez bixwazim bikim. Yanî tim em nêzîkî abstrakt diçûn, ev tiştê besît me çêdikirin. Lê tu bîn tiştêk ez dixwazim û di dilê min de û min dixwast ez çêkim wê çaxê mero nikarîbû. Ne ez tenê hemû hunermend. Yanî emalê wilo tu bêjî piçekî bes ana vebûyê. Niha vebû. Yani Dubey bûyî wek London. Pîrek esasê her tiştî. Ew dewleta çê dike, ew zaroka xwedî dike, mezin dike, wan dike serok. Di rêzeke dûr û dirêj ya berhemên Welîd Îbrahîmî de jina Kurd heye. Alavên muzîkê di destên piraniya wan fîguran de ye lê rûyên wan xemgîn in û pir in ji pisyaran. Mêrê Kurd cem tune ne. Mêrê Kurd mîna Rismatî. Kêm di lewhakê di gog derbas be ew jî yan rîka bê sitfa kir bes tim pîreka Kurd. Ji ber ku pîreka Kurd ji roja roj de ew kar dike û ew her tiştî ew dike. Hemû ser serê wê ye û talî jî tiştê bi serê wê tê. Wê tê firotin, tê kirîn, wê dikujin. Yani yani wulqas xidmetê dike ev pîreka Kurd, jina Kurd. Yani karin wê bidin mêr ji bo di deftera. Qala Kurdistana Başûr divê di deftera 20,000 dolar ya 10,000 dolar ya wê difiroşin. Çavê wê digirin karin wê bidin zilamekî 80 salî. Tiştin hene di pîreka Kurd ya wê bikujin. Pîreka gelek wan dikujin ji bo yani ser çi, ser çi esasî? Xwedê tu dayî ew dayê. Yan çima hûn wilo dikin? Ev pîreka wilo xweş e ku hûn lê dinerin. Tu jê hez dikî û tu wê dikujî. Û her jinek bû. Ew jina Welîd fêrî elfobêya jiyanê kirî. Yekem kes bûye huner jê dîtî û nas kirî. Rastî dayika min rehma Xwedê lê be, li bavê min be. Dayika min çik çêdikirin? Ev selikê çêdikirin. Selik çêdikirin bi pûş. Bi pûşê genim çêdikir, bi ê ceh çêdikir û ta lê digerandin, tayê reng sûf jê dibêjin, lê digerandin çêdikirin. Tim ala Kurdistanê ji me re çêdikir. Tê bîra min tim ev bû. Silik çêdikirin, giş ala Kurdistanê, tebek çêdikirin, tişt çêdikirin. Ev giş ca min bû. Semboleke din ya Kurdan kew, ew kewa Kurd dibêjin dijmina serê xwe ye û gelek caran Kurd xwe mîna wê dibînin di nav tabloyên Welîdî de bi berdewam diyar e. Pîr zilamê Kurd kew e. Xiyanetê bi xwe dike, bi pîreka xwe dike, bi ca xwe dike, bi hemû tiştê re dike. Mêrê Kurd ev e. Ji ber wilo jî em nebûne tiştek. Em negihan ti tiştî. Ji ber ke korona bû û galerî girtî ma hema kar bike. Wêzgeha êkê ya xerîbiya Welîd Îbrahîm ji Amûdê bo Şamê dest pê kir. Li paytextê Sûriyê wî huner xwend û kûrtir xwe di nav cîhana şêwekariyê de da hêla. Huner xurt bû. Wê çaxê ez qala berî sîh salî dikim, cihê hunerê bû, Şam cihê hunerê bû. Şam xurt e, Bexdad jî wilo bû. Ew Libnan jî wilo, Beyrût wilo bû. Niha her min çûn. Kêm bûye. Şamê kêm hunermend hene ku karibin jiyana xwe jê bikin. Kêm in yanî. Xelkên kêm in. Immerhin als denjenigen, der verantwortlich ist für euer Zusammenkommen. Karekê bi bandor yê Welîd Îbrahîm dike, komkirin û avakirina hevkarî û peywendiyên kar ye digel hunermendên Kurd û biyanî li Elmanya. Welatê merov heba merov bi qîmet ba, merov bi qedr ba ya. Lê belê. Karên bi rêbaza abstrakt hunerekê dilxwaz li Ewropa, hewldan û berhemên cihê matmayînê yên Welîd Îbrahîmî ne. Ew di hemû tevgerên xwe de hunermend e. Di xurbet û koçberiyê jî de huner bi wî bûye welat û war. Zinar Şîno, Rûdaw, Elmanya.